نونەرê Amerîkayê taybet ji bo karûbarê Sûriyê James Jeffrey eşkere kir ku Wilayetên Yekgirtî Rûsyê danûstandinan derbarê rêya ku eger heye kar li ser bibe ji bo pêşketin berbidîtina çareseriyekê ji bo krîza Sûriyê ku bûyekê Sûriyê ji tenahî û cudabûna xwe ya navdewletî derkeve. Jeffrey dê daxuyaniyeka rojnemavanî de piştî civînagirtiya Encûmena Ewlehiya Navdewletî de got ku Rûsye û Amerîka bi hev re nêzîkbûnekê dibînin ji bo bidawîanîna milmilaniya ku ji dema 8 salan ve berdewam e li Sûriyê û ew yek pêwîstî bi biryarên zehmet heye. Nûnerê Amerîka her wiha got ku taneha ew tu gavên mîna rawestandina şer li Idlibê û civîna komîta distûrê nedîtine ji bo ku ew karibin baweriya xwe bi rejîma Esed bînin ku ew bi rastî tê bigihê ka divê çi bêkirin ji bo bidawîanîna vê milmilaniyê. Dêzanîn ku Jeffrey bi awayekî cuda çarşemba borî li gel balyozên welatên herdem endam di Encûmena Ewlehiyê de Brîtanya û Ferensa û Çîn û Rûsyê û got ku daxwazeke rasteqîne ji bo dîtina çareseriyekê ji bo bidawîanîna wê milmilaniyê heye. Jeffrey diyar jî kir ku bidawîanîna milmilaniyê pêwîstî bi biryarên zehmet heye ne tenê ji aliyê wan de lê ji aliyê Rûsye û rejîma Esed ve.